کاربدستên Amerîka bersiva Serokkomarê Tirkiyedan derbarê gunehbarkirina welatên Rojava bi piştevanîkirina kûdeta leşkerî ya meha Bûrî û mêhvandarîkirina oldarê Tirk Fethullah Gulen li Amerîka. Wezareta Derve ya Amerîka ragihand helbet Serok Erdogan azade li diyarkirina boçûn û bêhêvîbûna xwe bi awayekê ku ew dibînit ya durist e. û radestkirina Gulen proseka qanûnî ye. Ya ez dizanim hejmareka dokûmentaniyên hatîne wergirtin. Ez nizanim çendin. Lêkolîn li ser wan dokûmentan têne kirin. û ez bawer nakim biryar li ser vegerandin yan nevegerandina Gulen hat bîte dan. Erdogan di gotarekê da rastewxû bi zarevekî tund daxwaz ji welatên yekgirtiyên Amerîka kir îmamê Tirk radestî Tirkiya bikit ew ê gunehbar bi pêkînana kûdeta leşkerî. Bizden bunca teröristler istediniz. Hewa daxwaza vegerandina hejmareka zora teröristan kir. Me daxwaza dokûmentan derbarê teröristan nekir. Me got eger Amerîka daxwaza teröristekî bike kulgirtîxaneka Tirkiye daye bila bête hinartin. Fethullah Gulen ya 75 salî bû demê pitir ji 15 salan li Amerîka dijît û her dem haşa kiriye dest di kûdeta Tirkiye da hebet. Karbidestên Tirkiye dibêjin ewa desteya duê ya dokûmentan radestî Amerîka kirin û merema seredana vê dawiyê ya endamên Perlemanê Tirkiye bû Washington vegerandina Gulenê bû Tirkiye. Eger Washington Gulen ve negerîne Tirkiye pirs bi tenê nabe pirsa têkiliyên her du welatan. Vêyekê peywendiyeke baş bi aramiya herêmê heye. Di demekê da hevrekiya desthilatê di bilindtirîn as de ye. Kesê berpirs li dor kudetaya bixwîn li welatekî hevalbend e û eger ji Amerîka revî helbet ev yek nayê pejirandin. Serokê hêzên hevbeşên leşkerê Amerîka Joseph Dunford di vê hefteyê da seredana Tirkiye kirbû û digel Serokwezîr Bin Elî Yildirim kom bû. Merema seredanê hevkariya Amerîka û Tirkiye bû hember hevrikiyên herêmê û sezkirina girjiya siyasî. Lê digel van bûyeran piştevaniya hikûmeta Tirkiye û dijminahiya Amerîka hevdem digel seredana Joseph Dunford di nav Tirkiye da bihêztir dibe. Xwe nîşanderên Tirk li berdem balyozxana Amerîka li Enqere li hev hatin û dirûşmên wan ew bûn ku Amerîka dixwaze Tirkiye dagîr bike. Amerîka dixwaze Tirkiye bike kampa xwe. Wekû Tirkiyên niştimanperwer û şoreşger em dixwazin hêleke berevanî dirûst bikin. Em dixwazin Amerîka li Tirkiye nemîne. Em piştevaniya armanca şoreşa Kemal Atatürk dikin. Ji ber wisa em îro li virin. Karbidestên Tirkiye dibêjin normalkirina peywendiyên Tirkiye û Amerîka li ser vegerandina Fethullah Gulen dimînet. Lê şareza bawer dikin pirsa Gulen dawiyê bi tengaviya siyasî ya Tirkiye nayînet. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.